Şermî xatirî ya me de. Boçî cinî ya me nadin. Keyfa wê nehatiye. Êdî dişoyê bine mehkemê dê mehkemê mar kin. Û keyfa wê jî gelek hatî dê gel çite mehkemê xwe pê mezin kir. Ya ji wê ve Eyşa heybiye. Eh min xwe lê bi ser hewer kirî. Ez li wê baweriyê me. Aha! Heger hakim jî ji leqê wê xilas bî vî navî gazî min neket. Tilîliya me de, tilîliya me de heta tu dipetî. Me direnge, li me direnge ma bê dike, li me direnge dika me bi leq dore nav xelkê me bi nav denge. Wî ez tu re bî tu har bîtin. Tilîliya me de şermî, tilîliya me de. Tu nizanî kêmî 15 salê zîndan kirine tu ji mehkemê nazivirî. Û Fehîm 25 salê zîndana bi ezab. Ax rêber, ax rêber dê dengê te meşleqê ve bînin te ev dile peyî bidin. Geşa ez bizanî çi dike ne? Ji bilî kuştinê, bêbextiyê û malxirabkirinê û fesadiyê û çi şolê di xirab. Te xem pê nebe tasayê eciz mamê Şemo, min ê hizra te kirî. Ez dê dikanaka çêkirina saeta bo te vekim, ji ber wan her du çavê te tu bi roj stêra dibînî. Tu digel min î? Ne, min behsî dîwarî ye. Tirî tu nabêjî min. Şûlê te li vêrê dilê te ye? Dilê min e. Dilê min e. Hîç peyva xwe pê ve nawestînitin. Ez qet tê nagihim. Kî sir te kiriye di ber vî şûlî re? Ê bawer bike mamê Şemo. Heke ez cihê te bim, tu zanî ez da çi kem? Ez da derokî vekim û çim. Em jî da dayna bîfte re camêr. Ê bawer bike hizar xelkê tayîn ji derve destê te ma çikin tu digel wan şol key. Ha, te çi got? Ez neşim. Te ket ne çi zelam. Çiwa? Dika şemoy bebe, nûke dê çi key? Bawer bike ger ez gihiştime mehkemê dê hemî tiştakê me ser berkê. Dê riyê wan û bavê wan reş ke. Ne kurê min ne, bi xwe delî veyekê digerîye, tu xirevî. Eve tu çi dibêjî? Ez im revim, eve qet çê nabî. Ê tu jî gel wan dê tu ji bî. Eve te çi ye? Tu çawa ez dinê dikey? Ê dê çawa bî kurê min, xwe çawa bî? Tu pêş çavê polîsan didizî? Û te çi ye te de dengê xwe bilê dikî, dengê xwe kêm ke, nê hemiya gulê bû. Şemî natirse, mirovekî belengaz e û çi ziyan jê peyda nabîtin. Tu çi, tu dibêjî çi ziyan ji vî çê nabît? Nê min got te, mirovekî belengaz e û yê timsax e. Heger tu rast bêjî, bila derûkê pêl te vekirî û çavê xwe bigire, em ê pişt re derkevin. Ma tu nabînî, nê tu dibêjî sengel wêrî. Ê neşit. Bo neşit, ma ji xwe re xanî ve zincîr kiriye. Ey baş e bêje min, paşî kê, dîmî ji destî dibe hêlî û rêberî, her du zordara rizgar ket. Baba xwezî min zanîba ev vî çi digel we re heye. Bila piştî hingê ez mirî baba. Erê tu tê nagehî ya tu xwe tê nagehînî. Kurê min, ev e çend sal e wana bêk peyburandî û çavê şemoyê jî qisîr in. Heke ji vê rê derkevî, ew mirina wî ye. Û te çi ye tu pişt ve daxivî he? Ka dam pirsyar wê kir, ew dê çi bêjtin? Ez qebîl nakim. Ha! Ya ji min ve haş me nîne. Derket hemî radarê dixwe dayîne şolî. Başa doke tu nabêjî min tu bo qebîl nake he? Ma te çi maye? Here were sê çar roj in tu dê bîye mêvanê şaxkî. Û ya duwê tu çi bo xwe danî? Ez kulmekê li devê te dim dê didanê te kime hîrde di lapê te de. Ya ji te ve ez ji vehêlê rûberî tirsim ne? Ez hisêba sîsirkekî jî bo wan nakim. Min gelek filmê li sînemê dayîne şolî. Jackie Chan, Rambo, Bruce Lee, Van Damme. Bes te kurê min. Tu bi Xwedê key tu bes ez peqî. Te xêr e Seydê Serdar kê dilê te yê ve ya? Ne çine Şemoy piçekî ez eciz kirim. Şemoy? Belê. Ku here vêrê Şemo? Ez nayim. Çi got? Serê te ki niyet bişit ez nayim. Aha Ozan e guhê xwe nadin te kesekî. Şemo ku here vêrê? Min gote te nayim. Çi got? Ê gote te ez nayim. Hesêba sîsirkekî jî bi te naket. Heker ez şîna te bama. Ez da rabim kime zir wî kime zirna. Şemo ku here vêrê? Min gote te nayim nayim. Çi got çi got? Gote te nayim nayim. Ez zanim hoy ji hev. Tu bere xwe de diçilê ke. Tu nohê hene tu nohê. Şemo! Nohê min nohê. Were bêrê were. Te xêr e? Rêber bala xweş min ve nake. Here dê paş zû li te axivim. Nûke ne wextê te ye. Ez nizanim tu yê çawa nî. Tu boy bena xwe vî xwelî serî ve nakey. Boçî? Ma ji. çênebûye dê vê sehbetê paşî key. Nû keyo pêdiviye em dilê xwe bi daweta serdarî û nazê xweş key ne ku li arîşa bigeriyê. Her wekî te gotî. Bawer bike Xizir. Min diyas ahengekê wesa xweş û mezin bû hewe li mehkemeyê danim. Bibore, piştî mehkemê. Her wekî ahenga şivê dî gelek av dilê te bû. Pa çawa? Belê kare bê çi xweşî tê nehêla. Na wela babo dişa xwişka te çi xweşî tê nehêla. Ez jî dibînim Seydayê Serdar ev rûke gelekê bi zewq e hemû ew e dê firîtin. Ev çi zehmet e, Xwedê ji te razî. Misyo bey, ew te dîtiye yekê daweta xwe kiriye kirî. Ew rast e mirov berî dawetê yê keşxe ye, cilkê keşxe dikite ber xwe, cigarê dikên te dikêşitin û piştî dawetê dibite hemalê elaga û zerfa û şitiya û sora vispiyav jî piştî hingê namînin. Her tiştekê veşartî diyar dibitin camêr. Bawer bike piştî dawetê xwe cigarê tundê jî bi dest nakevin. Rast bê dirist e. Ya diyar e ew kesekê dihî, ew dîtî, ev rike naniya jî çimkî gelekî hatiye gorîn. Misyo bey, bawer bike şivêdî piştî ez mevestîm û hişyar bûyîm, mehzirên xwe baş kirin û ez gihiştime qenaetekê. Ew jî înan û nazê dê arîşê di min hemiya çareser ketin. Çawa? Da bi te bêjim. Ya êkê Di dayika min li dev kes û karê dixwe mînin ew jî kî ne û hêdî hizirê di min li dîv min jî nabite. Rast bê, dirist e, eva dirist e, rast bê. Û ya di wê jinka min ewa li Meksîk Suzana. Suzana? Belê e û dayika wê Lona. Lona? Belê e û navê bavê wê Filîp. Filîp? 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 Na ne Filîp, Filîp. Filîp. Demê gulê dît pijingeka diyar ser înayê hey hewar dêşker bo de peqî û mirî wez dê rehet bim. Wesa diyar e Seydê Serdar mirovekî tirsinok e û yê xeter. Na ya diyar e jinka wî ewa li Meksîkê Suzana gelekê kobanî kirî û yê aciz kirî. Misyo Mehir ma çi bo te bêjim ê bawer bike ka çi lê hat tu naçî nabêjî xişka xwe bila bînit bila dişa xwe bînit ez tirsim Dewam li mehkemê xilas bibî. An û ke dihêne xwarê û rêber û Şemo jî dihazir in dê bine şahid. Heke Şemo dê gel bibîte şahid, bi xwe rêkê dî gerin, ez dê ji vê mateqê hîç. Çi arîşa peyda neke û nebe asteng rêka şiyê xîşka min nazê da. Tu bi xwe dê keyî rêber. Tehemula Şemoyî bike. Da vê arîşê çareser ke. Tu bi xwe dê keyî. Qet qet. Ez gerek heşet kim rêber. Çê nabit. Da bi te bêjim. Qet. Tehemula Şemoyî bike. Evet. Dam xilas bî. Qet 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 qet. Edê dolara dime. Evet. Çawa? Ara tek çawa se xatıra te Şemî? Ema tu çi dikey ema du saeta dê were xanê dê? Rast e rêber. Ê dê were dê? Rast e. Ê bawer bike eva saetek tê nîne ya ji salonê înayê. Lê ez ditirsim paşê lê hakim nezanî kîj kevî. Çi xwe pîrejinê dikey? Dê beyne sîkê, dê çilê key, dê keynek ûdayê ve û ê dergehî nekin bike. Ko xwe mede. Dayko kevê, bibûre, bi dilê me jî nem te pêk nebikinê. Tenê ya pişt rast be, şûnê me hemî saetekê zertir nav vekêşî. Dilê xwe here were heta em zivrîne ve. Baş e? Dayko kevê, çi hal e? Me gotî hema tu xanî vebî û te î law te bi doyê xîn Û hema tu dimîniya duêrê ve û xweş e, bi te gelek xweş e. Mana Seyda Serdar van roja dayika te gelek texmîna dikir û heke mirov derî lê nedayêxî na nivî. Ma çavdana ji vê çêtir dê dayika min kîrê bîne te na? Qet. Misyo Rêber, Misyo Behîr, ê bawer bikin ez neşên çijar û çijar qenciya we ji bîr bikem. Dawid em bijîn dayika kewê. Deh deqe ne, dê wiha bijî me piştî sozê li te zibir bixem û nexwe. Hişyarê xwe bî kurê min baş e? Min got te netirse. Rêber! Belê. Kare sehkê ew kel ceresê bide, pîlekê min nav çava ne û serif ke. Ser çava. Tu dibêjî lê kî bitin? Belkî asayîş bitin, an polîs bitin. Înşaellah polîsê Xwedê gur dengê te bît kurê min, înşaellah polîs. Min gotî dayika kewê, ev e nederket polîs, belkî asayîş bî. Te xêrê te wisa sehkê. Rêber, Birader kî ye? Min gote te birader kî ye? Wisa devê te ma beş tu hê rûlal bûyî. Birader tu kî? I am Serdar. Kî? Serdar son of Kawe. Anku min kurê Kawe.